Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa ji Qur'ana pîroz ayeteke wilo ku îmana bawermenda zêde bike û kafirtiya kafira jî kufra wan zêde bike. Em ê ayeteke wilo înşallah em ê bi vî bênin. Ha li ser vî zîraetî, vê çandiniyê, vê dexla ku ana tê dirûtin, tê paleykirin bi vê mekîneha, bi vî nimetê Allah Teala, bi vê cîhazê. Ev dikere ha genim didirûyê. Rebê Alemê di sûretê En'am ayeta 141 de dê we huwe lezî ew Allahê we ku Enşea, ji we re ji tunebûnî çêkiriya cennatin marûşatin we xeyrî marûşat. Bax û baxçe ne wilo ku holikê wan hene û yê bêholik jî. Allah Teala ji we re xuluqandina. Ê bi holik weke darê mêwa û yê bê holik. We nexla û darê xurma jî. We zer'a û çandinî weka genim, ce, nîsk. Muxtelîfen ukuluhu xwarina wan texlît texlît e. Fêkiyê wan texlît texlît in. Te'ma wan texlît texlît e. We zeytûn, Allah Teala ji we re zeytûn jî xuluqandina. We rumana û hinar jî. Muteşabihen we geyre muteşabihin hinek dişibên hev û hinek naşibên hev. Kulû min semerîhî ji fêkiyê wana bixwin. Îza esmera dema ku fêkî da ji fêkiyê wana bixwin. We atû heqehu û heqê wê jî bidin, yanî zekata wê jî bidin, yewme hesadihî, roja çinînê, roja paleyiyê, roja ku we ev zîraetê xwe û dexla xwe we çinî, we paleyî kir, we ev fêkiyê xwe hûn çûna veçandinê, we çinîn, bixwin jî û heqê wê, zekata wê jî bidin. Wela tusrîfû, îsrafê nekin. Înnehu lâ yuhibbul musrifîn, muheqeq Allah Teala hej kesê îsrafkêş, ehlê îsrafê, destbelaviyê nake. Belê, Allah Teala bi texlît texlîtê nîmeta Allah Teala ji me re xuliqandina. Hemû ji bo me însana ye. Di xizmeta me de ne. Ku em însan jî em îbadet ji Allah Teala re bikin. Van nîmetê wî bi bîr bênin. Wekî ku wî ev nîmet dane me, divê ku em îbadet û taet û teslîmiyetê ji wî tenê re bikin û ji qanûn û nîzamê wî tenê re em teslîm bibin. Heqê qanûnçêkirinê, emirkirin û fermankirinê. Ji Allah Teala pê ve em nedine ti kesî dî. Di vê ayetê de dîsa mucîzeke Qur'ana pîroz tê ber çav. Rebê Alemê dibê roja çinînê, roja paleyiyê heqê wê bidin. 1400 sal berê dema ku ev ayet nazil bû di şertê hingî de û beriya niha sed salî jî roja çandiniyê Ne mumkun bû roja paleyiyê ne mumkun bû ku mo zekata dexlê bidê. Lewra heta paleyî kirbana cuhtek du cuht erd belkî deh 15 20 roj pê ve diman. Êdê îdî heta gêre kirbana gêra wê Gêre jî heyvekê pê ve mabana. Lê êdî wê bênder jî bikin. Yanî diçû deh heyva piştî çandiniyê bi deh heyva yan karîbûn zekatê bidin yan na. Mislimana bawer kir, îtîraz nekir ku piştî ku Rebê me gotiye roja paleyiyê hûn ê bidin, helbetê de Hikmeteke Allah Teala heye, tiştekî ku Allah Teala zanê ku em nizanin heye. Îşaret dike Allahu alem ku wê zemanek were ez ê nîmetna, îmkanat û derfetna wilo bidime we ku roja çandiniyê, roja paleyiyê hûn ê karibin zekatê bidin. Ava ev biçe di heman demê de kaya wê, her tiştê wê jev diveqetênê. Û genim safî dike û vala dike. Em kanin zekatê di heman rojê de di eynî saetê de jî em bidin. Dîsa hinek kafir wê derkevin yê bê na em me kîne kafira çêkiriye. Rabbê alemê dibê huwellezî xeleqekum we ma te'melûn. Allah Teala win jî xuliqandin û tiştê ku win dikin jî Allah Teala xuliqandiye. Em çi bi destê xwe em çê bikin dîsa îlahî Allah Teala ye. Allah Teala wan dixuliqîne. Ma ku Allah Teala mîjî nedabana in wî însanî karîbû bixuliqênê na. Ku Allah Teala dest nedabanê de, ling nedabanê de, çav nedabanê de karîbû ane vê mekînê bişixulênê na. Dîsa nîmetê bi me we ma bîkum min nîmetin femînallahî çi nîmetê ku destê we de ne îlla femînallahî ew ji cem Allah Teala ne. Evê ayeta pîroz û weke hemû ayetê Quranê îmana me bawermenda elhemdulillah zêde kir û kafirtiya kafira jî kufra wan jî zêde kir. Me qebûl kir wan înkar kir. Ya Rabbî! Tu me li ser îmanê bêne huzûra xwe. Amîn. Tu me ji kafirtiyê û dalaletê û rêşaşîtiyê tu me dûr bikê. Amîn. Dîsa me bêjin cennet pîroz be ji bawermenda re û cehennem jî her bijî ji bo kafira. Wa axiru de'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengewaziya me eva hemd û fezl her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.